Ev zêdetirî meh û nîvekê hûn bê av in, gelo pirsgirêk çi ye, daxwazên we çi ne? Ser çava, ma daxwazê me çi ne? Mero karibe hemî tişt bieyîşe bes bê av mero nikare bieyîşe. Yanî av heyat e. Ev meh û nîvek av me nedîtiye. Em ê sahrîca dagirin. Em ê îro belkî ê min ji min qede be ji xeyrî min naqede. Her ro her ro her ro bi sedhezarî em ê sahrîca dagirin û em ê avê dagirin. Û û wê derxin ser Facebooka û ser îlamê û ser tewasil îctîmaî wê bê welleh heqê sahrîca me hedidandî. Heqê sahrîca çima tu dihedidîne avê bieminî ji milet re ev yek. A didwa ê sahrîcê welleh heqê sahrîcê 30,000 e. Ez ê ji ê sahrîcê re bê 30,000 roja didwa li telîfonan venagerîne. Qîma wî nayê bi 30,000î. Û wek va mesela ji wilo bêtir û ji wilo xerabtir dinya havîne. Yanî mukeyîfatên şûştine veşûştine bê av naqede. Yanî av mişkila gelekî mezin e. Îro me hûnî vek ev mişkila erd dibe û tê gotin em tu hilûla nabînin, em hilûla dixwazin. Yanî wê daxin wê bê wela esbabê mişkilê ji 2016 de şebeke ji hîn eyamê tevcîrê deribî. Şebeke wî çaxî deribî ev neh sal em netaîca dibînin. Dûr re hilûla em dixwazin, em ne em ne iştixaliyê dixwazin. Em ê de em ê bê av tune û me me ji vîr bêjin û ji vîr bêjin û me herin komîna û em ê herin mala gel û em ê herin cê avê me bê kayaxî me bîrê bikolin dibê rixsat tune ye ji te re ne mesmûh tu bîrê bikole yanî hel ji me re lazim e. Abara tê bikole abar danîbûn got wela incix neh neh mehê de heya ev abar bên îstîmalkirin û avê derxin. Heya neh meha wê ev milet giş wilo bê av bi dereca hereretê îro 45 e 47 e di germê de bê av naqede. Hûn li vê derê de ketibûn pêşandanekê jî di wê derê de bangên we çi bûn? Bangê me em tiştekî zehmet naxwazin. Yanî teleba me em avê dixwazin. Ev serê çend sala ava vê harê a mentiqa me bi dorê bû. Rokê hebû rokê tune bû. Me umûrê xwe heyata xwe ser vî esasî dinezimand. Ê xezanî hebana ê bermîlî hebana ê ji xwe re bîdonê xwe dadigirt. Iqtisadiyet dikir avê de. Bes mişkila avê bûyî mişkila gelekî mezin. Yanî li Hesekê ev serê çend sala av tune temam av tune. Li vir jî gi mişkilak am ba tu mişkile tune bû. Bes li hara pêşiya me heye û li hara piş me heye û li hara min tune. Mena tu ne tiştekî am e. Tişkî am be mero wek xeyrî xwe yî tê bê ez jî wek cîranê xwe ez jî wek xeyrî xwe. Bes li derekê hebû li derekê tune be ev mena tu hilûl jê re divên yanî em hel dixwazin. Em avê dixwazin me tiştekî zehmet nexwestî. Yanî av ebsat muqewîmatê heyatê ne. Heg av bi kehrebe bi xaz bi. Însan bê av û bê kehrebe di vî wed'ê ana nikare bieyş. Tev li wilo jî em dibê ki mişkilak am be ser sera û ser çava em hazir in. Em ê bê xeyrî me jî wilo nemê wek xeyrî xwe biqedînin. Bes li cîkê hebû li cîkê tune be.